Li ser nexşerê ez dixwazim xeta di navbera Dêrhafrê û ji aliyê gundewarên Dêrhafrê û her wekî xetên herî dawiyê yên Qesedê û çekdarên hikûmeta veguhêz ji we re nîşan bidim. Bînerên me wekî ku hûn li ser nexşereyê jî dibînin ev cihê ku ala zer lê xeta Dêrhafre gundewarên wê ku Qesedê niha li wan ciha ye û li aliyê rojhilatî Helebê helbete çekdarên hikûmeta veguhêz li wê derê bi cih bûne. Ev xeta Dêrhafrê herî dawî dema ku piştî rejîma Be'sê hate hilweşandin êdî şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê hinek xetin bi pêş ve çûn. Ji bo wê jî li vê xetê bi dehan şehîd hatine dayîn. Lê çekdarên hikûmeta veguhêz bi piştgiriya Tirkiyeyê dem bi dem êrîşan li dijî xalên Qesedê tîne. Wekî ku duh jî ji fermandarên Qesedê ragihand ku dibêje tevî ku agirbest hatiye ragihandin jî lê çekdarên hikûmeta veguhêz vê agirbestê binpê dikin û êrîş û komkujiyan pêk tînin dem bi dem. Ji bo wê jî yekser sivîlên gundê Omtîna Dihokirina armanca vê komkujiyê û sûc pêk anîn. Wekî ku me ji we re behsê kir, çekdarên hikûmeta veguhêz ev komkujî pêk anîn. Helbete di wê komkujiyê de jî heft kes sivîl şehîd bûn û çar jî birîndar bûn. Ev xeta herî dawiyê ye ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên hikûmeta veguhêz e. Min ji xwest ez ji we re nîşan bidim li ser nexşereyê bi çi rengî ye û Ev cih her timî ji aliyê çekdarên hikûmeta veguhêz ve tê topbarankirin û bi piştgiriya dewleta Tirkiyê û çeteyên wê.